Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ve bareke ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'du, Girîngtirîn pirsiyar di jiyana te hemî de eve ye, çawa tu dê serederiyê di gel Allahî key, Xwedê Teala. Ez gerê hez kem bersiva vê pirsiyarê bidem û dest pê bikem. Bes ez neşêm. Çunkî berî ku ez bêm cewaba vê pirsiyarê bidem û bizanim ka dê çawa serederiyê digel Xwedê Teala kem, pêdiviye berî hingî ez bizanim û ez ê hewce me ku bizanim Xwedê kî ye. Gelekî ji xelkî eger ji nişkekî ve tu vê pirsiyarê jê bikey, Xwedê kî ye? Hindekî ji wan dê bêjine te, ew Yê ew e yê ku em çêkirî, ew e yê ku rizqî didete me. Belê em vê em em evê hemiyê dizanîn. Bes ew em derbareyê Xwedê Teala de dizanîn hemî bi tenê ev e. Hemî bi tenê ev e. Însan hindî pitir Xwedê biniyasît û zanîna wî derbareyê Rebbil Alemîn de pitir lê bêtin, dê pitir ji Xwedê Teala tirsîtin. Û dê pitir serederiyeka ciwantir û tazetir gel Rebbil Alemîn ketin. Lewma Xwedê Teala gotî, Innema yexşellahe min ibadihil ulema. Yanî evêt alim, evêt zana, aha ew Xwedê niyasin lewma ew dê ji Xwedê Teala tirsin. Tu derbareyê Xwedê Teala de çendê dizanî? Tu çi derbareyê Rebbil Alemîn de dizanî? Eger hat ev pirsiyare ji te bête kirin, kerem ke pênc deqa were vêrê li ser Rebbil Alemîn biaxive. Derbareyê Xwedê Teala de ku Rebbê te ye, Îlahê te ye. Allah yê li esman e. Heqîqeta Xwedê Teala û heqîqeta zatê Xwedê ji bilî Xwedê kesê dî nizanîtin. Ma ez ê çi bêjime te noke derbareyê meznahiya Rebbil Alemîn de? Têra heye ez bêjime te ku noke kes neşêt bibînîtin. Kes neşêt bibîntin û eger her tiştekê hebîtin di vê jiyana heneya dinyayê de Xwedê bibînîtin bi temamî dê ji nav çît. Temamî dê ji nav çîtin. Qewîtirîn mexlûq, qewîtirîn çêkirî bîne hêz û şiyanê dîtina Xwedê nînin. Hêz û şiyan nînin ku berê xwe bidete Rebbil Alemîn. Bije eger zatê Xwedê Teala hindeyê mezin bît, bi vê mezinahiya henê ve û yanî heta dereceyekê ku ew kesê ku sih ketê ji nav biçît, tu çi dibêjî rastî û heqîqeta vî zatê henê dê ya çawa bît? Ew sîfetê ciwanê di vî zatê henê heyî dê çawa bin? Ji ber hindê jî Rebbê me Subhane we Teala vê çendê dizanît û dizanîtin xweştiviyê wî muştaq in, xerîb in bo dîtina wî. Gelek hez kin Rebbil Alemîn bibînin. Çunkî gelek cara wana derbareyê Xwedê Teala gulê bûy, yê fêr bûy derbareyê Rebbil Alemîn de, derbareyê meznahiya Xwedê Teala de, derbareyê ciwaniya Rebbil Alemîn de. Ewana nûke divêtin wê ciwaniyê bibînin. Ji ber hindê jî Rebbil Alemîn Subhane we Teala dê roja qiyametê leşê wana qewî ket û dê wê hêz û şiyanê de tê ku wî bibînin. Boçî? Çunkî ev cesedê tenê ev cesedê tenê da bişên Xwedê bibînin bêyî ku ji nav biçin. Boçî? Çunkî leşê me em beramber dîtina Rebbil Alemîn gelek gelek lawaz în. Û zatê Xwedê Teala hindek sîfet û saloxetê tey, Xwedê Teala ev sîfet û saloxetê tenê bi xwe danay û kamil in û temam in. Û ebeden kesê saloxetêt wesa nîn in. Saloxetêt kesê û li çi ciha wekî yêt Xwedê Teala nîn in. Mexlûq û çêkirî yêt mirova an jî yêt her mexlûqekê dî hebîtin, çêrbîtin sîfetêt hinde mexlûqata wekî yêt Xwedê bin ed navî tenê de. Bes navê wan wekî ey bît. Bo nimûne, Rebbil Alemînê sax e, jiyaneka kamil e hey. Û mexlûqa û mexlûqata jî jiyana hey. Bes jiyaneka taybet e pona ve. Ne wekî jiyana Rebbil Alemîn e. Û ebeden çi wekhevî di nabeyna her du jiyana de nîne ebeden. Heta nêzîkî ey jî nînin. Ebeden jiyana wan ebeden wekî yek nîne. Hinde sîfetin taybet bi Xwedê Teala ve sîfetê kamilî û timamî ne. Jiyana Xwedê Teala ya kamil e. Jiyana te ev roke rojek hebû berî noke, berî noke rojek hebû behsê te li dinyayê xirê nebû. Û rojek dê êd behsê te li dinyayê hemiyê namîndin. Û jiyana te ji çendîn rexê dî jî ve. Tu di sehkê ya naqis e, ya kêm e, ne ya kamil e. Jiyana Rebbil Alemîn jiyanek e, çi jiyan wekî wê nîn. Eva sîfetê Xwedê Teala ye. Çi cara çênebûye sîfeteke sîfeta yê di mexlûqata wekî sîfetê Xaliqî û Xwedê Teala bît. Eve nîne. Îzen Xwedê kî ye? Allah Subhane we Teala Xwedêyê hemî çêkiriya ye. Ku ew Xwedêyekî hejî peristinê ji bilî wî neşên bo xwe li çi cihê dî bibînin. Ew e yê ku van mexlûqatê tenê hemiya bi rê ve dibetin. Ew e yê şolê di wan bi rê ve dibetin di vê memleketa xwe ya berfireh de ya ku erd û esman jî yê di nav de. Û di vê çendê jî de kes harî wî naketin. Ji wê roja Rebbilalemîn ew wil çêkirî çêkirî Heta ev dunyaye bi dumahîk têtin, yê ku rizqî didete mexlûqata bes Xwedê bi tenê ye. Yê ku milikiyê wî bîtin bes Xwedê ye. Yê ku det werdigirît bes Xwedê Teala ye. Sîfetêt wî ewî yê di nîşa me dayî û ewî yê di bo me gotî. Ev hinde sîfet in ewî yê di nîşa me dayî û yê di bo me gotî. Bes ewî hindek sîfetê diyê tey, saloxetê diyê tey em nizanîn û bo me negotine û bo kesê negotine belkî di ilmê xeybê de li dev xwe yê di veşartî li dev Rebbil Alemîn û ev sîfetê tenê ji mezinahiya Xwedê Teala eve ye kes neşêtin li dûr Xwedê bizivirît hemî tiştêt wî bizanîtin ebeden kes nîne îlla êk tê nebît ew jî Allah bi tenê ye ew bi tenê ew dişêtin derbareyê xwe de hemî me'lûmat û zanyariya bizanîtin. Lewma jî em dibêjin ka çawa çav, çawa çav, endameke ji endamên leşî, ev çavê henê mesafeteka diyarkirî ya hey dibînîtin. Yanî ji wê rê ve ez neşîm bibînim. Xelas çavê min hind mesafê bi tenê dibînîtin. Û ka çawa guh, endameke ji endamên leşî, mesafeka diyarkirî golê dibîtin. Heta filancî min golê dibîn. Ji wê rê ve tu baxivî, min golê nîne. Aha wesa eqil jî endameke ji endamên leşî. Bi tenê dişêtin wê têbigehîtin ewa ku boyiya mumkin hindey tiştê tey ji eqilê mirovî mezintir in. Ev eqilê henê neşêtin têbigehîtin û ewil tişt ji wan tiştê ji ku ji eqilê mirovî mezintir Xaliq e û Xwedê Teala ye Subhane we Teala. Ne ya mumkin e bo çi kesekî tesewirê biket bi eqilê xwe berî ku Xwedê Teala bibîn bêjtin yê wisa wisa ye. Welillahil meselul a'la. Çi tiştek wekî Xwedê Teala nîne tu tesewirê bike yê wisa û yê wisa ye çunkî te nedîtiye. Leyse kemîslîhî şey ve huves semî'ul besîr. Kesek neşêtin di xeyala xwe de Rabbî dibêjit wisa wisa û Xwedê Teala yê wisa ye. Heta tu çend bêjî yê wisa ye Rabbil Alemîn ne yê wisa ye. Heta eger hat û sedsala însan bi rînî te xwarê çi şola neketin. Bi tenê bi rîn te xwarê xeyala xwe da û tesewirê biket yê wisa wisa pişingî bigehîte netîceyekî. Bigehîte netîceyekî bêjtin yê wisa wisa aha Rabbil Alemîn ne yê wisa ye. Ew netîce ew gehiştî ku piştî sedsalê hizrê di xwe diketin Rabbil Alemîn ne yê wisa ye. Çunkî eqilî ew şiyan nînin bişêtin bi zanît ka Xwedê Teala çi hemî rexaveyê çawa ye. Ew zanyariya yê di kêm nebin, yê di Xwedê Teala derbareyê xwe de bo me behs kirî. Çunkî Rebbil Alemîn mezinahiya wî ne ya mumkin e însan tesewirê biketin. Û Rebbil Alemîn heta vê roja me kesê bi duristahî neşiyaye medhê di Xwedê Teala biketin. Medhkirineka ku hejî mezinahiya wî bîtin. Her kesekê mihawele kiribin medhê di Xwedê Teala biket. Supasiya wî biketin, pesnêt wî biketin, çi bi gotin bî, çi bi kiryar bîtin, çi vêja melaîket bin, çi pêxember bin, çi her mexlûqatekê dî hebîtin, ew bi tenê nêzîk bûy ku bişên supasiya Xwedê Teala bikin, pesnêt Rebbil Alemîn biden. Emma yê êkane ku bi duristahî bişêtin medhêt Xwedê biket û bi duristahî bişêtin wesfêt wî û pesnêt wî biket, bes Xwedê bi tenê ye. Ji bilî wî kesê dî neşêtin. Eger hat û em bihên medhkirinê di xelkî hemiyê yanî hemî medhê ciwan kom bikeyn û îbadetê mexlûqata xira kom bikeyn, îbadetê Cibrîl, îbadetê Mîkaîl, îbadetê Îbrahîm, îbadetê pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyh weselem, îbadetê hemî pêxembera, yê hemî mirovê rastgo, yê hemî şehîda kom keyn, hemiyê bîn kom keyn. Û pişingî vija ne bes yêt merhelekê, ji wê roja Xwedê ewil çêkirî çêkirî heta qiyametê yêt hemiya kom keyn. Û pişingî ka bûne çend hind çend qat zêde jî bikeyn, em. Her û pişingî pêşkêşî Xwedê Teala bikeyn, ev e ebeden ebeden it hejî mezinahiya Xwedê Teala nînin. Hêşta Rebbil Alemîn hejî pitirê ye. Hêşta Rebbil Alemîn hejî pitirê ye. Belê, melaîket yê tey yê di rukû'ê de heta roja qiyametê serê xwe bilind naketin. Melaîket yê hey yê sucdê de bo Xwedê Teala heta roja qiyametê serê xwe naraketin. Digel hindê jî, wextê dibîte roja qiyametê, tu zanî melaîke dê çi bêjin? Dibêjin, Subhaneke ma ebednake heqe îbadetîk. Ya Rabbî mezinahî û dîratiya ji hemî kêmasiya bo te bîtin, me bi duristahî îbadetê te nekir. Me bi duristahî îbadetê te nekir. Erê wallah. Çawa Xwedê Teala gotî, Wema qederullahe heqe qedrîh. Yanî evana neşêya bi duristahî qedrê Xwedê Teala bidenê. Kes neşê çunkî Rebbil Alemîn gelek gelekê mezin e. Û Xwedê Teala vêje eger qencî û keremê di gel me kir, îbadetê di me qebîl kirin, gel wê kêmasiya ku em tê de dikeyn, gel wê sistayiya me nivêje di xwe de hey û hindeka vêje hindek cara rîmetî jî ya di gel hey. Yanî berî îbadetê biket yê guneh hatiye. Dê îbadetê ket pişingî dê çi ditin? Dê guneh haketin. Digel vê hemiyê jî Rebbil Alemîn yê qenciyê digel me diketin û yê ji me qebîl ket eger xalis bûyî bîtin. Digel hindê ku îbadetê me ebeden faydeyê li Xwedê Teala nakin. Û Rebbil Alemîn ebeden hewceyî van îbadetan nîne. Belkî em în hewceyî van îbadetê tenê xwe pê mirtah bikeyn, nefsiyeta xwe pê aram bikeyn, em în yê ku dê xweşiyê jê bîn eger em tetbîq bikeyn, em în ku yê dê çîne biheştê eger em bi duristahî îbadetê Xwedê Teala bikeyn. Her fayde bi me em û ew di çi fayde ji îbadetê me ketin? Ma çawa em dişên? Di çawa mumkin bît bo me em faydeyê bigihînine Xwedê û ew yê zengîn e û em id feqîr? Û me çi pê çênabîtin? Û digel vê çendê jî Xwedê Teala yê me zengî diket, yê xwarin û vexwarina dete me, yê hîdayeta me didete min. Û eger em hewceyê wî bîn, yê didete me. Û Rebbil Alemîn hez diketin tu daxwaziyê jê bikey. Hindî tu pitir daxwaziya jê bikey, pitir dê hez te ketin Rebbil Alemîn. Çunkî merdîniya Xwedê Teala, kerema Xwedê Teala ebeden gelek gelek meztir e ji wê ya tu tesewirê dikey, ya tu hizir jê dikey. Gelek ji wê meztir e. Û ev e jî ji ciwaniya kiryarê Xwedê Teala ye. Ji ciwaniya kiryarê Rebbil Alemîn e. Eger tu pisyarê derbarey Xwedêyê me bikey, eger tu derbarey îlahê me pisyar bikey, ew îlahê em îbadetê wî dikeyn yê ciwan e. Ciwaniya Xwedê Teala ya çawa ye Û îlahê me kî ye? Îlahê me ew îlah û ew Xwedê ye yê ciwan. Belkî yê ku ji hemiya ciwantir kewnî hemiyê de bes Xwedê ye. Ji ber hindê jî navê xwe kire Cemîl, yê ciwan û fi'len yê Cemîl e Subhane we Teala. Heşt ciwaniyê diketin. Yê ciwan e, heşt ciwaniyê diket wekî Pêxemberê me bi me gotî Sallallahu aleyhi we sellem. Û têra heye Em ciwaniya wî nîşa te bideyn. Hindî tu giyayekê ciwan bibînî, hindî tu bêrihekê ciwan bibînî, hindî tu beşerek û mirovekê ciwan bibînî, hindî tu heywanetekê ciwan bibînî, eve hemî şînwarêt ciwaniya wî ne yê ev ciwaniya henê çêkirî û daye van mexlûqatê tenê. Fi'len yê ciwan e. Ji ber hindê jî mezintirîn nî'met bo ehlê biheştê çi ye? Ev e ya Rebbil Alemîn vê ciwaniya xwe nîşa wan a bidetin. Da vê ciwaniyê bibînin ya ku berî hingî çi cara nedîtî. Wucûhu yewmeîzîn nadîre îlâ Rabbîhâ nazîre. Her kesekê Xwedê Teala bibîn vêca dê bextewer bît. Dê keyfxweş bîtin. Keyfxweşiyey ku çi cara ev keyfxweşî hanê bi ser de neboriye. Di heyata wî de. Çunkî Rebbil Alemîn e yê ku seadet çêkir. Nûke bextewerî xweşiyeke însan hest pê diketin. Kê ev xweşiye ha çêkiriye? Rebbil Alemîn e çêkirî. Tu hizir dikey, Rebbil Alemîn vê xweşiye henê dide te wî yê îbadetê wî diket, yê xwe nêzîkî wî diket an yê xwe jê dîr diketin û yê bêemriya wî diketin. Teb'an dê dete wî yê ku xwe nêzîkî Xwedê Teala biket û hindî tu nêzîkî Rebbil Alemîn bibî, tu dê pitir hest bi bexteweriyê key. Û ji ber hindê jî Rebbil Alemîn biheşt nêzîkî xwe kir esmanê heftê, çunkî ew cihê bexteweriyê ye. Hindî derecê te li biheştê de bilindtir lê bên, pitir tu dê nêzîkî Xwedê Teala bî. Baş e heta kengî? Heta tu digehiye bilindtirîn derece li biheştê ku Fîrdewsa bilind e, ku bextewertirîn cih li biheştê ew e, banê wê erşê Xwedê Teala ye. Min negote te, bextewerî ev e di nêzîkbûna Xwedê Teala de bi dest te ve bihêtin. Wekî Xwedê Teala gotî Înde sîdretil munteha, îndeha cennetul me'wa, îz yexşe sîdrete ma yexşa. Digel vê meznahiya nê henê hemiyê jî tu sehkê yê ji hemiya pitir bêemriya wî tête kirin. Yê ji hemiya pitir serpêçiya fermanê wî tête kirin. Yê ji hemiya pitir piştdana emrê wî tête kirin. Tu dê bînê Xwedê Teala ye. Te dîtiye êk hebîtin pitir ji Xwedê Teala di erdî de bêemriya wî bête kirin? Nîne. Digel hindê jî Rebbilalemîn yê dete wan e. Yê keremê digel ketin. Wextê ku nisax dibin Yê şîfayê bo fire diketin. Çunkî Rebbilalemîn yê bênfireh ye li ser wan e. Ji ber hindê Rebbilalemîn yê bênfireh e li dîf ebdê xwe ber detin û micalî detê û furseta detê. Eger ebdê wî tewbe kir, Rebbilalemîn keyfxweş dibîtin û keyf pê têtin wextê ku tewbe diketin. Subhanallah. Subhanallah çawa çend tiştekî mezin e. Ebd yê muhtacî Xwedê ye û Xwedê yê bêminet e ji ebdî û digel hindê jî wextê ku ebd tête def wî keyfa wî têtin û pê keyfxweş dibîtin. Tiştê ecêb eve nîne ebd qesta seyîdê xwe biket û xwe li ber şirîn biket û hez jê biket. Çunkî eve esl e. Bes tiştê ecêb yê ecêb eve ye wextê ku seyîd yê mezin biçît heş evdê xwe biketin û wî berev xwe ve bîntin û qenciyê digel biketin û keremê digel biketin û digel hindê jî ew ebd pişta xwe bidetê û digel hindê jî ew ebd tewbe neketin. Digel hindê eger ev ebdê henê destê xwe bilind ketin bo Xwedê Teala Rebbilalemîn dê şermê jê ket. Rebbilalemîn dê şermê ketin destê tu yê xalî bizivirîn te ve. Eve ye Xwedê me. Eve ye Îlahê me. Ew ê ku çi îlahê dî ji bilî wî me nevên. Eve ye Rebbê me, yê ku hîviyêt me ib wî ve digirêdayîne ku roja qiyametê il me biborîtin û rehma xwe bi ser me de bibarînite xar. Îden, Îlahê me eger ev sîfetê tenê hemî hebin, Xwedê me eger hindeyê mezin bîtin, tu dê çawa serederiyê digel Xwedê Teala key? Ewil serederî biîznîllah ewil serederî em dest pê bikeyn helqa bihêt de em dê bêjîn. Ewil tişt tu serederî digel Xwedê Teala bikey dê çawa key? Di helqa bihêt de digel me bin. Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn.